Werin gelî Êzîdiyê sosyal medya ez di gotina ji we re bêjim. Gelî Êzîdiya. Bi rastî wexta ku ez hatim ser sosyal medya û min vîdeo çêkirin, min live çêkirin, min berevanî kir, min dîfe'h kir ji bona Êzîdatiyê, min ne bi gotina ti kesî kir. Min hemû çike bi rez û qîma dilê xwe kir. Û ne ti kes bi aqlê min kenî û ne ti kes bi serê min lîst ku ez di heftam vî tiştî heta ku ez rabim vî tiştî bikim. Min li gora xîreta xwe, li gora demîrê xwe, li gora ojdanê xwe min rabû ev kar danî ser milê xwe û min ev tişt kir. Min got ji ber ku miletê min birîndar e, miletê min bindesta ye, miletê min hewceyî arîkarî ye, divê hin hebin fîdakar ku karibin bersivna bidin û gotina bêjin, ştexalîna bêjin yan jî nifşê ku pişt me re derkevê karibin bersivê xwe bidin, karibin bi ziman bibin. Vêca piştî 10-11 sala gelek spas min ji we jî xeber xwarin û we jî sûretê dayikê min û bavê min danî pişt xwe we xebere ji min re dan. Ne wan kesê di tenê. Niha hûn tên piştî ku min destê xwe ji bara we hilandiya hûn ê bên hûn ê bê wela qehreman hevalê te filan kes û bêvan kes bela xwe li me êzîdiya din xebera ji me êzîdiya re dikin. Hevalê min filan kes û bêvan kes weko hûn dibêjin. Gelek cara bê mana heşê êzîdiyê camêr û qenc. Min destê xwe gelek cara Heşe da ber qûna we. Min ûn parastin. Çi bi zanebûna xwe û çi jî bi gotinê xwe û çi jî bi ştexaliyê xwe û gelek cara jî min xeber ji xwe re anîn û min xeber ji malbata xwe re anîn. Wexta ku ez rabûm ne ku ez li benda we bûm ku ûn bên min biparêzin yan ûn bên Li dora mala min û hej mehe bin yan ez derkevim ji derve sê çar kij we bi min re bin ku ka çavê wan li min bê. Na birayê min, ez kefîlê xwe û gotinê xwe û karê xwe û efalê xwe me, ji ber wilo jî ez bi tenê ji xwe re digerim, ez bi tenê çim, tenê têm û devera dilê min bixwazê bê tirs û bê pirs. Vê li gora ku ez we dibînim ev 11 sal 12 sal ser vê sosyal medyayê ştexaliyê we û karê we û gotinê we hê beriya 10 sala her û her û wek xwe man. Camêrê Kurda xwe bi hêz kirin û man bêhêz. Camêrê Kurda hêdî hêdî tifaqa xwe ava dikin, bahwerîkê nav xwe de ava dikin û man bê tifaq û bahweriya we bi hev dinehat. Camêrê Kurda dewlet û buara rûdinin, dewlet û buara din, dewlet û buara stînin, hê jî ûn man tert û bela û nizanin bahweriya xwe bi kujanî ji ê xwe bînin ku karibin de'w doza we bikin. Camêrê Kurda dibin teng, xwedî teng û xwedî top, hê jî ûn dimînin destvala ûn bi hêviya camêra ve ne ku camêr bên we biparêzin yan Xwedê ji ezmana werê parastina we bike. We ti gav li her awayî we gavê baş ji xwe re navêtin ûn her û her mal dora li dû van gazinê xwe û li dû van gotinê xwe ku we sebeba Xwe tiştê ku tê serê we on bikin stûyê xelkê û bêtiriya wê bikin stûyê camêrê Kurda. Tiştê ku ez fêm nakim ûn li wê derê Kurdistanî ne lê ku hûn ji wê derê derkevin hûn li va dera bin Êzîdxanî. Hûn ê li vê derê ku bûn Êzîdxanî jî hûn ê bela xwe li xelkê bidin. Xebera ji me jî re bînin û ji xwe jî re bînin û nikarine bersiva xwe bidin û nikarine li hemberî wan derkevin û nikarin ne hend wecihê wan de bisekinin. Gelek camêr derdikevin ê ku ûn bê xebera ji me re din. Bi deng û rengê xwe derdikevin û dibêjin mala me li filan deverê ye û em ê li filan deverê ne. Hak ûn mêr bin ji pişta bavê xwe bin tevlî vaqa xebera û vaqa sixêfa û vêqa îhanetê ûn mêr bin were ji me re derkevin meydanê. Em ti kesî ji we nabînin û me nedît ku ti kes ji we ji hinka re derketin meydanê. Heger carkê dua çêbûbê, sêya çêbûbê ez nabê bi xêra min lê elmuhim ez rabûm ser linga. Ezîzê min. Ev dora şeş heft sal e ku her sal yek ji we tê kuştin. Min nedît ti mêranî û heyf ji we hat ji cem we hat hilandin ku hûn karibin bersiva dijminkî neyarkî heyfikê hilînin. Talî jî we berê sîlaha xwe da hev û we bi ser hev de teqand. We hev di bi xwe bi xwe kuşt. Mêraniya we di wê derê re derket birayê min qurbana çavê we. Hinik dibê çima vê taliyê Lifê te ti mijar din in tu ti mijara venakê ji ber ku xilqê min ji we re nemaye ez mijara ji we re vekim. Ew wext û taqeta xwe ku min deh 11 sala ji bona we min da şixulandin û min da karanîn ez dibînim wexta ku nankorî di meselê de bê û bêtiriya miletê me miletkî nankor e miletkî bi rastî jî tu çi bikê ji wa re vala ye. Dawî de tim û daîm divê tu wek şekir bê di devê wan de bê gotu ew şêranî ji te çû birayê min ê hezar kifrî û hezar derewî û hezar bêbextiyê li te bikin. Qurbana çavê wan. Ew hevalê ku hûn dibêjin di TikTokê de heval niha vê kêlîkê û ev dem kir jî min xwe ji hemiçka daye paş. Camêra. Nayê wê manê ku min xwe ji wan daye paş ku ez rabim xebera ji malbatê wan re bikim yan xeberê bêrêzî ji şeref û namûsa wan re bînim yan ez bikim. Na. Ji ber ku bîr û biçûnê êzîdatiya min û bahweriya min ti cara qebûl nake ku min hevaltî rojkê dabe yekî yan min nanikib yekî re xwaribê ku ez rabim xebera û sixêfa bi bersiva Wek wî ez bidim û ez rabim ji şeref û namûsa wî re xebera bidim. Heta ku ew di heqê min de şaş jî bibe, ke demîr û ojdanê min tehmûl nake û qebûl nake ku ez di wê şaşîtiya wî ez eynî wilo lê vegerînim û ez rabim pêl keramet û şeref û namûsa an bikim. Na birayê min. Ji ber ku. Yekî carkê hevaltîk, nanik, çayek, qehwekî bi yekî re vexwaribê, çixarekî bi yekî re vexwaribê, ez qedr û qîmetê wî tiştî zanim. Lê wexta ku ûn diçin bela xwe li wan dixin, ûn li dijî wan randibin, ûn sixêfa dikin wan, yan xeberk ji wan yan xeberk ji wa çê dibê, ûn ê rabin di komentara de ûn ê xebera ji wan re bidin. Heger yek ji we jî Gunik pê ve dît go gunik pê ve na û derket ser gêsta wan, sibihê bê, nîro bê, êvarê bê î serxweş e. Serxweş e birayê min, ê xwe bikê qeşmer li ser wê layîfê, henekê vê qa dinyayê bi xwe jî bikê û bihêlê go bi êzîdiya jî bikê. Ji ber wilo jî ti qîmet û qedrê we li nava dinyayê de û mijtemeyê dinyayê de nemaye û çi kesê ku we nas dikê. Ji ber ku ûn miletkî bêheybet in. Ûn miletkî bêtifaq in. Ûn miletkî bes ji hev re xurt in, lê ji xelkê re û ne ê bersiva ne ûn karibin heyf û tola hildin wek mesela bav û kala. Dema bav û kala çû. Bav û kal mêrxas bûn, jêhatî bûn, pakrewan bûn. Bi rastî li ber xwe dan bi sedê sala, bi hezarê sala, şikefta de di qul û qewêra de, camêra li ber xwe dan û bi revanî ji xwe re kirin heta ku Em gihan vî hedî û li ser vî hedî xirêzik ji Xwedê re nelazim got û va re derket û ew jî dibêjin ûn. Vêce ne win tim û daîm ne wek henek pêkirinê ku hûn bikin devê medfeîyê ûn bikin hedef ûn bê wela me ji qehreman re bêjin ber qehreman rabê. Bersivê bidê. Gelek cara me bersiv da, 11 sala me bersiv da, 11 sala me xeber ji xwe re anîn. Me te'dêrî li malbata xwe kir, me xeber ji malbata xwe re anîn. Me biya malbata xwe nekir, me her û her dîse xeber ji malbata xwe re anîn. Min got ji bo ne xîretê. Lê wexta ku ez ti esasî di we de nebînim û ti weznê di we de nebînim birayê min, teseriya min ji we şikestiye û hatiye şikênandin. Dilê xwe negrin ji va ştexaliya, em bêjin nebêjin di nav her miletî de qenc û xerab hene, di nav me jî de qenc û xerab hene lê xerabê me gelkî bêtir ji qenc û mêrxasê me ne. Birayê min. Li wê derê nebin Kurdistanî û li vê derê nebin Êzîdxanî. Heta te ev halî û te ev malî birayê min, tê dîse vegerê ber destê wan û ber lingê wan û tê hewceyî wan bî. Ji ber ku te ti bingehê ji xwe re ava nekiriye. Silav û rêz. Ji bona her însanê birêz û ez hêvî kim we ji van gotinê min fêm kiribê û wek qehreman êzîdî birayê min ez demek xweş û geş ji we re dixwazim û ez hêvî kim hûn rojkê aqil bigirin û hûn vegerin ser sera berê lê wela ez ti temeniyê di we de nemabînim. Dem baş.